Nuane jinan dibin dorpeça hêzên ewlekariyê da 25 mijdarê roja hevkarî û tekoşîna navneteviya dijî tundiya li hember jinan bi xwepêşandanekê pîroz kir. Hejmarek endamên jiniyên saziyên sivîl, sendîka û partiyên siyasî li kolana uzun berhev bûn. Demekî polîsan ew dorpeç kirin û nehêştin ku ew bimeşin. Pişta jî destûra wan dan. Me jinên Kurd wek tevgera jinên azad tê jayê ev nêzîka hefteyek du hefteyan zêdetir e bi wanê ji bo 25 mijdarê çend kar û xebat û çalekî hatin amadekirin. Beriya xwepêşandana jinan walîtiya Wanê li bajêr hemî çalekî qedexe kirin, lê dîsa dibin dorpêça hêzên ewlekariyê da destûr dan ku jin heya parka aşitiya Musa Anter bimeşin. Ji bo meşa jinan ew qas evlehî tê amadekirin ama ji bo kujeran ew tu tiş nakirin yani. Ew rastiyeke wê civakê, rastiyeke Türkiye yani. Hevseroka Partiya Demokratîkan Gelan HDP'ya Wanê handan Karakoyîn got ku ne tenê di 25 mijdarê da divê li hember tundî û qirkirina xwe serpiyan bisekine û xwe rêxistin bike. Yani bi her roj, bi her saetê bi Wanê, bi Tirkiyeyê jin tên qetil kirin, jin tên qir kirin. Ber wê yekê lazim e hemberê vê zulmê, hemberê vê neheqiyê bi hemû aliyan jin bi xwe rêxistin bikin. Polat wek çareserî daxwaza avakirina Wezeratê jinê dike û wiha dibêje. Gerekî bi bakanlık bi taybetî ji bo jinê bê ava kirin. Ya ku jin nav civakê da bikare xwe rêxistin bike, bikare maf xwe biparêze. Xwepêşandanan jinan piştî daxuyaniyê qediya. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.